Grupên çekdar hewl didin goristana gundê Senarê ya Kevnar ji xwe re bikin baregeh. Ku ew goristan yek ji kevintirîn şûnwar li gundê Senarê ya navçeya Şiyê ye. Çalakvan Arif Şêxî ku bi xwe ji gundê Senarê ye ji Arkêre ragihand. Di şerê Efrînê de çekdarên YPG topavêjên xwe li ser wê goristanê danîbûn û dema artêşa Tirkiye derbasî gund bûye, beşek ji wê goristanê hate têkbirin. Û ji çend rojan ve grupên çekdar wî cihê raz dikin da ku ji xwe re bikin baregeheke leşkerî. Navborî herwiha daxuyakirin ku bi vê gavê yek ji kevintirîn şûnwar li gundê Senarê dikeve metirsiyê de. Daliyekî din li gundê Meydankê navçeya Şera grupên çekdar duh roja çarşemê 20 meha Hezîranê darên li greva biçûk ya bendava Meydankê şewtandin. Li gor zanyariyên Arkê ku ji xelkê gundê Meydankê wergirtiye, ev kiryarên ku çekdar pê radibin bi mebest têne encamdan û dixwazin wan cihên geşt û guzarî ji xwe re bikin seyrangeh û xwaringeh. Di 18 meha Hezîranê an ku beriya sê rojan aliyek ji daristana bendava Meydankê hatibû şewtandin û ew agir bi alîkariya xelkê gund û endamên Encumena Xwecehî ya Navçeya Şera hatibû vemrandin. Welatiyên Efrînê bang li rexistinên jîngeh û parastina şûnwaran dikin ku cihên kevnar û geştûguzarî biparêzin û fişarekê li ser welatê Tirkiye bikin da ku çareyekê ji rewşa Efrînê re bibînin.